انجمنا باجارê Minbicê ya bi serpeyedê ve arazoya xwe ji bo vegera rejîma Esed nîşan da. Tirkiye jî di birêveberiya dewriyên xwe nêzîkî Minbicê bi hemahengî li gel Amerîka berdewam e. Ajansa Rusya Elyam ya Rûsî li ser zarê berpirsekî Encumena Bajarê Minbicê ya bi serpeyedê ve belav kiriye ku Encumena Navborî dixwaze bajarê Minbicê vegerê jêr desthilatiya rejîma Sûriyê. Lê gor Ajansa Rusya Elyam ku Rusya ji bo daxwaz û arazoya rêveberiya bajarê Minbicê bi vegera rejîmê agahdar e û Rusya wê danûstandinan bi Tirkiye re ji bo yekê pêk bîne. Lê aliyekî din û di çarçoveya bicîkirina nexşereya kontrolkirina bajarê Minbicê, Tirkiye dewriya xwe ya hevdehan li ser sînorê Minbicê û navçeyên Martel a Furatê bi hemahengî li gel Amerîka birêve bir. Fermendarê Hêzên Avendiya Amerîkî, Jeneral Joseph Volt ragihand, di çarçoveya nexşeya Minbicê de her du artêşê Tirkiye û Amerîka dê encamdana dewriyên hevbeş li Sûriye berdewam in. Volt işkere kir wekû beşek ji nexşeya diplomasî wê rahînin û perwerdeyên beşekî ji bo encamdana dewriyên hevbeş yên hêzên Amerîkî û Tirkî li nêzîkî Minbicê di van demên nêzik de wê dest pê bikin. Ji aliyê xwe ve berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Tirkî ragihand ku çekdarên PYD xwe ji xalên kontrolê yê li ser rêyên dewriyên hevbeş yên Tirkî û Amerîkî vekişandin. Hamî Aqsoy berdevkê bi navê Wezareta Derve ya Tirkiya her wiha diyar kir ku armanca wan bi dawî anîna hebûna çekdarên PYD li Minbicê bigiştî û balkişand ku dewriyên hevbeş Tirkî Amerîkî di navbera deverên Martela Furatê û Minbicê de berdewam in. û got armanca dawî ji wê yekê derxistina çekdarên PYD ye.